بمره ایخانه ریشن لسر شنگال ام شرمزارد کن تجربه حکومت بغداد هفکار دولت ترکا اگر حکومت عراق نه هفکار دولت ترکا و هویتیل سر ملت مظلوم ملت سفیل ملت شنگال ناینه hani rastîje dihû Kazimîr ço şingalê saldırî anî ser îro jil xestê dayîne yani ev yerîşên hovîtî ne em şermizar dikin banga mij bû gel her kes ra bi dengê xwe bilind bikin hemberî vê hovîtiyê yan ra bin ser xwe dengê xwe bilind bikin ji bo ku saziyê navnetewî hani dengê xwe bigîn hemî dere ji bo ev saldırîyên her ser miletê sifîl bisekinin yani ji bo mileteke mazlûm mileteke yani tişta daşê nekirî ev temam dikin. Beji berxwedana şengale Beji berxwedana şengale Beji berxwedana şengale Ber serok jiyan ایرشا ایرو که آمدی تیل سر شنگاله یعنی مدید ایرش که هواتی مدید یعنی ایرش هواتی پر هواتی که پر یعنی دیمانه که پر یعنی نه جه خدا و ام حتی دویه جی و ام و شرمزار دکینو ام رویرج دکینو ام بیشین هزار جو شرمزار بیتن و هفکاری تخوا و هویت وات سات کن ام بجبو گل بیشین گل مای شنگاله تایبت گل مای ازدی از بانگا مجبورن همیان هیچ بود دایی که ازد خانهش بود جوانت ازد خانهش بود کچو جوانت ازد خانه اد بیشین بلا رابن سر پیون او هواتیا و اویدیا سروان سرما همیان بسه و اد بیشین بلا خودیل خود درکون و سرکتنت خازم و از جای و رورش و شرمزاد کم و بویاره dana şengale Faşist Erdoğan Faşist Erdoğan Beji serok oku Beji serok oku Beji serok oku Öcalan Öcalan بیرانیا شهیدان رحمه رونی دیگر شهید نامیرین شهید نامیرین حوال دیجا وقت زانین گل شنگاله دمن دریج ده حیا روژا ایرو ده قتل آمان را روبرو مایا هری داوی دون گل شنگاله راستی قتل آمکی دنهاد دوی قتل آما دون چه بریده ما فرمانداره که خوی مازن جدست دا لی دیسا دجمنه داگیر کر دیسا سرچتا اردوغان و هفکارن وی نسکنین ایرو دمجمر ساعت دوی نخوشخانه و سفیلان کرن آرمانج ده انجاما
êrişa çêbûyî de gelek sifilan jiyana xwe ji dest daya. Bu wehşane êriş pêk hatiye. Taybet kesên ku îro di ber vê êrişê de berpirsiyar dewleta Iraqê ye û hikûmeta herêmê ye. Çimkû îro eger dewleta Türk cesaret dike, sadan kilometre qut dike, êrişê hemwelatiyekê Iraqê dike, êrişê civaka Êzidî dike, diyara ku rê li pêşî hatiye vekirin ku ew cesaretê hatiye dayînewe ku ew êriş bike. Ji bo wê bêdengiya hikûmeta Iraqê, bêdengiya hikûmeta herêmê tê tuwate ku piştgirî dayîna hêrişê ye. Em ji van hêrişane ne xerîbîn. Em wek gelê Mexmûrê, wek gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî. Em piştgiriya xwe ji bo gelê Şingarê dupat dikîn. Em dibêjin gelê Şingarê ji ber ku berxwedaniya we ewqas mezin e, ji ber ku rêxistindirina we ewqas mezin e, ji ber wê dewleta Türk, dewleta Hov ji we ditirse. Nexêrxwaz ji we ditirsin, ji gelê berxwedêr ditirsin. Em daîmî li pişta we ne. Em ji Wargeha Şehîd Rostem Cûdî piştewaniya xwe ji bo we dupat dikîn. Ev qetliama ku îro li ser Şingalê çêbirî. Ne dûre rê sibê li ser Mexmûrê jî çêbe. Ji ber wê di nehê cotmeyê de peymana ku li ser Şingalê hatî îmza kirin. Ev misogeriya îro ku êriş li ser Şingalê bên kirin bû. Ev peyman bû ku îro rê li pêşiya wan êrişan bê vekirin bû. Ji ber wê ew peyman rê li pêşiya wan êrişan nevekiriya. Wek dûn Serokwezîrê hikûmeta Iraqê jî di çayîna xwe Şingalê de. Di cihê ku hevxemiya xwe ji bo gelê Şingarê bînin ziman, ji cihê ku ji gelê Şingarê re bêjit we xwe rêxistin kiriye, êdîtirgî kes nikaritin we qetil bike, we talan bike, we di bazarên cihanê de bifiroşe, dibêjit peymana ku hatî îmza kirin dibe cîbicî kirin. Ji ber wê em dibêjin wek gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî, em ji vir heya Şingalê piştewaniya xwe ji bo gelê Şingarê dupat dikînewe. Em silav û rêzê xwe ji bo gelê Şingarê dişînewe. Em dibêjin hûn nebitênîne. Gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî li pişta we ye. Gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî 24 saetan di çalakiya de bi ji bo Şingalê. Gelê her çar parçeyên Kurdistanê, gelê cihanê pêwîst e îro bêdeng nemînin li ber hovitiya ku îro dewleta Türk li ser Şingalê pêk tînin. Pêwîst e herkes rabitin, wijdan miriye, wijdan nemaye, damarê îxanetê mastur biye. Pêwîst e ew damarê îxanetê bêt qutkirin. Ew damarê wijdanê bêt zêdekirin. Ji ber ku îro wijdanê mala xwe barkî helvir. Eger wijdan di serê dewleta Iraqê de heban, di serê dunyayê de heban, îro nexweşxaneyek ya sifilan li Şingalê gelekî ku 4 sal nabe di qetliamekî mezin re derbas birî, îro qetliamek dî serê wê bêt. Çavê xelvê nagirin wê bêdengî nemînin beramberî wê, wê dengê xwe derbêxin. Dîsa dubare em ji vir dibêjin. Em ev êrişên ku li ser gerê Şingarê pêk tên, ev êrişên ku ji alî dewleta dirindeya dewleta faşîsta Türk ve pêk tên, em şermizar dikîn. Em dibêjin gelê her çar parçeyê Kurdistanê, gelên dunyayê, gelên azadîxwaz, wijdana dunyayê bila lêbên deng êdîtirgî pêşî li van êrişane bigirin. Em wek gelê Mexmûrî li pişta Şingalê ne, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî berxwedana Şingalê, bijî berxwedana Şingalê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.